Belê temaşevanên hêja em her li Diyarbekirê dibînin. Mêvanê min girêdayî vê mijarê heya Ahmet Kaya Serokê Partiya Însan û Azadiyê ji Diyarbekirê li gel min e. Silav bo te kekê Ahmet. Kek Ahmet digotin em Silav. Siyaseta Tirkiyê ber bi nermbûnê ve diçe. Ev e nermbûn ya ku niha rû dide? Bi rastî min suala we girt. Nermûn ev e, di pey re we tişkî got nego nizanim, deng qut bû. Belê kek Ehmed min xwest bizanibim digotin siyaseta Tirkiyê ber bi nermbûnê ve diçe. Ev e nermbûna siyaseta Tirkiyê? Belê belê ev e. Yanî bawer kin di beriya hilbijartinê de çend cara belkî di nav ewê de jî weşanê we de jî derbas bû. Gotin di pey vî hilbijartinê de win ê qeyûma çawa binirxînin? Pêvajoya qeyûma wê bidome yan na? Gelekî însana digotin wê pêvajoya qeyûma nedome. Min ewî çaxê jî Belê. Dengê min li min vedigere. Dengê min li min vedigere. Deng min ewî çaxê jî digotin wê belê pêvajoya qeyûma min got wê bidome wisa xanê dike lewra sedemê wî jî min ewha digotin. Digot ji bo ku qeyûm biryarê wan ne biryarê mafî ne yanî di bingehiya wî de qerarê hiqûqî tune ne tev bi siyasî ne. Ji ber ku siyaseta Tirkiyê halê hazir elametekî ku wê bigewire xwe nîşan nedaye tê de, bi vî halê bidome wê qeyûm jî bidomin. Bi vî hawayê min şexsî û wek partî jî me ewha dinirxandin û viya jî me rast derxist. Di pey hilbijartinê de Tayyîp Erdogan di xeberdana xwe ya pey hilbijartinê çend em bêjin axaftinê xwe de got kî li Tirkiyê re pêwistî heye ku em hinkî siyasetê nerm bikin. Ve ev û dûra têkilatî deyînin filan bêvan. Ewana tev esinda Ji tebîetê siyaseta Erdogana ku ev çend salê paşîn didomîne jê re ters dihat. Çima? Lewre têkilatiya Tifaqa Cumhur hetanî ku dewam bike ev pêvajo wê bi vî hawayê bidome. Yanî Tifaqa Cumhur da baskê yek MHP ye, MHP jî ne mumkin e siyasetekî nerm hele hele ew nermî ji Kurda re ew be, bikar bê, ne mumkin e viya ew bike, teswîb bike. Û hawê ku hûn jî zanin Erdogan hetanî nuha ji biryarê MHP'ê re, ji qerarê MHP'ê re ti zemanekî jî na negotiye. Hetanî ku ewha be jî wê viya bidome. Ji bo wî jî em bên nermiya Tirkiye ev bû, xwe nîşan da. Yê ku digotin wê nermî çêbibe carkî dina jî li dû war qelibîn yanî. Belê. Kekê Ehmed helwêsta partiyên siyasî li Tirkiye taybetî jî muxalefetê girêdayî vê mijarê tu çawa dinirxîne? Bi rastî muxalefet yanî muxalefeta mezin a em bêjin ana muxalefet ku em dibên muxalefeta herî mezin CHP yanî di pêvajoya qeyûma ku deneme ceribandina li ser Wanê hate kirinê helwestekî parî ew danî yanî zelal danî li gora berê daha jî helwestekî ewa xurt bû li dijî vî biryarê niha jî ji do pêrva axaftinê wan filan li dijî vî biryarê ye. Helwesta wan halê hazir bi vî hawayê bidome, daha jî çi her ku here ew bibe, xurt bibe, wê belkî bandorekî çêbike ji bo yê domkirina vana bidin sekinandinê. Yanî qeyûm pir dewam nekin. Yanî li çend ciyê ku goya em bêjin hinkî qerarê mehkemê dadgehê di derheqê em bêjin şaredara de hene, li wan ciya belkî bidome lê bîna cara 2019 bi tevayî, bêbingehî, belkî bibe sedem ji bo nedomkirina wî re. Ew jî bi şertê ku helwesta xwe xurttir bike, yanî viya qîm nake. Halê hazir helwesta muxalefetê bi tevahî helwestekî xurt a ku hikûmetê gehfekî gêrî paşve bide avêtinê, bi qasê wî qîm nake, divê daha xurttir bibe yanî. Kek Ehmed ev bertekên ku têne nîşandan, xwepêşandanên ku têne kirin, Û yanî kombûnên bi taybetî li Colemêrgê li gora baweriya te dikarê tesîrekê bike ku paş gav bavêje hikûmet? Bi rastî eger biryara hikûmetê di vî warî de hat bi qet'î bi ew hatibe, bi biryarekî ewha xurt hatibe danînê, Ev bertek qîm nakin ji bo gehfekî paşvedayînê re. Daha bertekê mezin îcab dikin. Bi rastî jî yanî em pêvajoya qeyûma ji serî de ji 2014 de hetanî anha bidine pêş çav xwe. Hikûmet her carî cara 2014 ewa bi ewkî avêt, em bêjin bi tevayî avêtin, di dest wî de sedemekî hebû, digotin em bêjin ev xendeq hatin kolandin filan, em bêjin şaredariya makîne şiyandin û niza çi kirin û filan bêvan. Lê di pêvajoya 2019 de hawê ku hûn dizanin kire çend merhele. Carekî avête sê heb bajarê mezin, di pey re avête heşt dey heba, di pey re avête pênc şeş heba, di pey avête dîsa heşt dey heba, bi vî hawayê merhele merhele da meşandinê. Nuha ev bertegê ku li Colemêrgê tênê nîşandahinê li temamî welat ew nebe, bela nebe û di warê siyasetê de li hember viya di li dîgel partiyê dina jî têkilatîkî neyê çêkirinê û di meclisê de, li kolanê dina, em bêjin di dîplomasiyê de pir zêde neyê xebitandinê, hikûmet vî biryara xwe ez bawer im wekî pêvajoya 2019 pakêt pakêt wê bide meşandinê. Yanî ev bertegê ku anha têne nîşandanê qîm nake ji bo gef avêtina paşve re. Belê. Spas bo te Birêz Ahmet Kaya Serokê Partiya Însan û Azadî ji Diyarbekirê li gel me.